Merhaba şewera xwişk û birayên delal. Ev dersa me ya 12 ye ji gotinên pêşiyan yê Fransiza. Wê heş ku hûn ser ekranê jî bînî me orijînala va peyva qeyd kiriye. Em ê Kurdiya wa jî Kurdiya waş peyva ji tewaliya jî şewera pêşkêş bikî. Bêje Qui rit le matin le soir pleure. Qui rit le matin le soir pleure. Kî sibehî bikene yê êvarê bigirî. Yenî heçî sibehî bikene yê êvarê bigirî. Tersê wê jî heye. Yê kesê êvarê bigirî yê sibehî bikene. Yenî dinya her wextê wek hev, emir her wextê wek hev nabûre. Weke weke mewsîma. Mesela çar cana bihar e, cana payîz e, cana zivistan e û cana havîn e. Welî dûra hev pey hev re tê û xweşî û nexweşî jî welî ye. Ev in kesê sibehî bikene yê êvarê bigirî. Dibêje Qui a une femme de bien vit longtemps bien. Qui qui a une femme de bien vit longtemps vit longtemps bien. Heçî jinek baş heyî yê emre emrek dirê dirêjê baş derbas bike. Heçî jina wî baş be yê emrê wî jê dirêj û û baş derbas bibe. Yanî heçî jinek baş heyî yê emrek dirêj dirêjê baş derbas bike. Dibêje si tu sais te supporter, tu supporteras mieux les autres. Si tu sais, tu sais te supporter, tu supporteras mieux les autres. Bêje heke tu bikaribî alîkariya xwe alîkariya xwe bikî, tu bikaribî alîkariya xwe bikî, tê çêtir alîkarî bikaribî alîkariya xelkê jî bikî. Tê çêtir bikaribî alîkariya xelkê jî bikî. Bêje les grands esprits se rencontrent. Les grands esprits esprits se rencontrent rihên kamil rasta hev têne. Rihên kamil, însanên kamil rasta hev têne. Bêje l'ignorance l'ignorance de la loi n'excuse personne. L'ignorance de la loi n'excuse personne. Bêje nezanîna nezanîna yasayan ne hêcet e ji bo sûcdariyê. Nezanîna qanûna, nezanîna yasayan ne hêcet e ji bo sûcdariyê. Te te sûçke bikî, dibêjî min nizanî yasa çi bî, min nizanî qanûn vê vê meselê de qanûn çi bî, ew ne mazeret e, ew ne hêcet e. Nezanîna yasayan ne hêcet e ji bo sûcdariyê. Belê, bêje longueur de temps n'est n'est noblesse de de ni franchise. Longueur de temps n'est neteyn noblesse ni franchise. Bêje zemanê dirêj ronahiya esalet û durustiyê natemirîne. Zemanê zemanê dirêj ronahiya esalet û durustiyê natemirîne. Yanî çiqas zeman bibûrî jî ew ronahiya esaletê, ew ronahiya durustiyê ti car natefî, ti car natemire her yê bibiriqe. Her yê li ser te bibiriqe ronahiya esalet û durustiyê. Bêje Qui couche avec des chiens se lève avec des puces. Qui couche avec des chiens se lève avec des puces. Bêje heçî bi sê re razî yê bi keça re keça re rabe. Te bi sê bi sê re bi seyî re rabî razî razî te bi keça te bi keça bi keçê va bi keça keça va rabî. Keç çi dişte? Yanî keç ew ê yanî heşerat li nav ew ê reş reşûk ha çi bijîn keç heçî bi sê re bi bi sê re razî yê bi keça keça va rabe. Yanî bibeyîn wî jî keçê bibeyîn wî jî keç û spih yê bibeyîn wî jî. Bêje conseil sans assistance assistance est un corps sans âme. Conseil sans assistance est un est un corps sans âme. Bêje şîreta bê alîkarî şîreta bê alîkarî weke bedena bê can e. Yanî bedena bê can, bê rih. Were destê hev mirovan re bigire. Na, bêje ew şîreta ew şîreta qenciya bê alîkarî di fiilen fiilen. Alîkariya xwe vele xwe neke hema tu şîreta bidiyê weke çi ye? Weke bedena bê can e, bê ruh e. Bîje qui mange l'oie du roi 100 ans après il en rend le la plume. Bêje kî qaza qiralî bixwe, kî qaza dewletê, qaza qiralî bixwe 100 sal pêş de ew ê pirtika we jî lê vegerîne. Heçî qaza qiralî, qaza dewletê bixwe 100 sal jî ser re biçin ew ê pirtikê wê jî vegerîne bal dewletê ba, bal qiralî ba. Divê mu yanî keda dewletê nexwe, keda qiralî nexwe muheqeq ew ê dîsa ew ê bê pîşiya ma hûn ê dîsa wê eda bike, dîsa bifitilîne ba dewletê ba. Dibêje pourquoi cacher à Dieu ce que sous la cendre? Tişta Xwedê pê zane ez ê çawa ji evda veşîrim. Pourquoi cacher à Dieu ce que sous la cendre? La cendre yanî ew ê ezîz yanî ew yanî rahib ezîz tişta Xwedê zane ez ê çawa ji ezîza ez ê çawa ji ezîza ji rahiba veşêrim. Tişta ezîz zane Xwedê jî pê zane. Yani ez ê tişta ezîz yani ezîz yani mirov pê zanin Xwedê jî pê zane. Ez ê çawa ji Xwedê veşîrim. Tişta ezîz zane ez ê çawa ji Xwedê veşîrim. Bêje on ne saurait faire le feu si bas que la fumée n'en sorte. On ne saurait faire le feu si bas que la fumée n'en sorte. Tu niko zere hewqa Kurda agirî bikî dû jî neçe. Tu çi qad derê Kurda agir bikî bike her duyê jê diçe. Tu niko duyê pê agir berdiyê. Te agirê xwe kir bila hez ke tu del ger veşardî del Kurda jî bikî her yê duyê jî biçe tu nikarî veşêrî. Dibêje la manière fait tout. La manière fait tout dibêje usul her tiştê tîne cih. Usul her tiştê çê dike. Yeter şartê tu usula wê wê îşe bikî. Usul her tiştê tîne cih. Usul her tiştê çê dike û pek tîne. Bêje quand la rossignol quand le rossignol a vu ses petits il ne chante pas. Wextê ku bilbil fehka xwe dîtiye êdî naxwîne. Wextê bilbil fehka xwe dîtiye, çûçika xwe dîtiye êdî naxwîne. Yani insan wextê ku mirov kaya mexseda xwe êdî dengê wî jî tê birîn. Dengê wî jî tê birîn, dengê wî jî tê qetandin. Belê. Dibêje qui naquit chat court après le souris. Qui naquit chat court après le souris. Belê bêje ew kesê weke kitkê hatî dinyayê yê hîwerî biçûk pay meşka pay mişka bibeze yê pey mişka bibeze heçî weke kitkê hatî dinyayê ew wanî hatî dinyayê yê biçûk jî biçûk pay mişka bibeze yê yanî yê hewl bide ku mişka bigire. Yani fehka têke kurmancî bije fehka marî mara fehka marî mara qui naquit chat court après la souris heçî weke kitkê hatî dinyayê weke fehka kitkê hatî dinyayê yê bibeze pey mişka. Au pauvre enfant son richesse. Au pauvre enfant son richesse ji bo feqîra zarok serwetin. Ji bo feqîra zarok serwetin. Zarok çêkirin serweta feqîra ye. Yani serwet zarokên zarok pirbîna zaroka piratiya zaroka serweta feqîran e. Dibêje bouche en cœur au sage, cœur en bouche au fou. Bêje bouche en cœur au sage. Dibêje devê mirovê aqilmend dilê wî daye. Devê mirovê aqilmend dilê wî daye. Yani difikire welî dipeyive. Lê belê dilê kesê bêaqil, dilê kesê bêaqil devê wî daye. Yanî çawa tişta bi ber devê wî dibêje. Tişta di dilê wî de, tişta bi ber devê wî, tişta di dilê wî de hemiyê dibêje. Mirovê aqil devê wî li dilê wî de ye, mirovê bêaqil dilê wî li devê wî de ye. Yanî tişta bê ber dilê wî, tişta aqilê wî re derbas be, yê wê tiştê bêjik mirovê ehmeq û bêaqil. Dibêje kî e an e veut être serf se connaît au sous de fosse de fossé kî e an e veut être serf se connaît au sous au sous du fossé dibêje mirovek yekê ker be vêca bibe bibe ceylan. Mirovê ker vêca bive bive bibe ceylan, bibe paza kûvî. Ceylan wextê ku ser xendekê re xwe ovê dike yê hingê xwe nas bike ko ceylan e ko ne ceylan e. Ha mirovê ew ke ew însan ew ew tişta ku ew ê ku ker vêca bêje ez xwe ceylan hesab dike. Ha hingê yê kengê bellî bibe ki eşkere bibe ko ceylan e ne ceylan e wextê ku xwe ser xendekê re ovê dike, xwe ser kûrtik kûr re ovê dike. Belê. Il ne faut pas chômer, il ne faut pas chômer la fête avant qu'elle soit venue. Il ne faut pas Il ne faut, faut pas chômer la fête avant qu'elle soit venue. Hî eydeh netî, nehtî, hî eydeh, îd, nehatî, lazim e neyê pîrozkirin. Yanî bila eydeh were nîko pîroz bike. Eyda nehatî pîroz neke. Yanî hî mana bîjî çi? Hî mesela tu rasta şatî, tu rasta bestê nehtî û xweş derbaskirine re hazir neke. Yanî il ne faut pas chômer la fête avant qu'elle soit. Hî eyd nehtîn wa pîroz neke. Il ne faut yanî hî şoxla ji beriya wextê wê neke. Şehîd wextê wê nehtî ti şoxla neke. Il ne faut pas mettre tous ses œufs dans le même panier. Il ne faut pas mettre tous ses œufs dans le même panier. Ne lazim e, ne layiq e, ne babet e te hêkên xwe hemiya bixî kelikê de, kelikê de, salikê de. Lazim e te hêkên xwe hemiya nexî yek salikê de. Bixe di sê salika de, dixe di sê sepeta de. Belê yanî tedbîra xwe her wextê bistîne. Belê. Dibêje il vaut mieux prier Dieu que Sesen. Il vaut mieux prier Dieu que Sesen. Şûna te dua Ezîza re bikî, şûna ku dua ji ewliya re bikî, Dua ji Xwedê bixwaze. Çima tu dua ji ewliya bixwazî, ji Xwedê bixwaze çêtir e. Çima tu dua ji evdê wî dixwazî? Tu bijî îşte ey filan şêx, ey filan ezîz ka îşe me pey bîne. Ha rast û rê ji Xwedê bixwaze. Il vaut mieux çêtir e pexiyê duakirin Dieu ji bo Xwedê que sesen ji ezîzên wî yanî ji ewliyayên wî çêtir e tu dua ji Xwedê re bikî. Quand on tire trop, on fait deux bouts. Ti tayî zêde bikişinî tê biqetînî. Ta ew taye ew benikê ti zêde bikişinî tê bikî tê tê biqetînî. Dibe ti şixula malê zêde hişk negire. Quand on tire trop, on fait deux bouts. Dibêje les fous sont plus utiles aux usages aux usages que la sage au fû, au fou. Ez bêje tekrar bixwînî. La fou sont plus utiles aux sages que la sage au fou. Dibêje feyda ehmeqa ew feyda ehmeq dide kesê aqilmend bêhtir e ew feyda kesê aqilmend dide kesê ehmeq. Yanî feyda kesê ehmeq ji bo aqilmenda çêtir e, pêtir e, bêhtir e ji feyda aqilmenda ji bo kesên ehmeq. Mana vê çi ye? Yanî mirovê aqilmend. Îbreta ji kesê ehmaq distînin. Welî ev ji we re bû feyde. Lê belê yên ehmaq guhê xwe nadin kesê aqilmend, îbreta ji wan nagirin, dersê ji wan nagirin û feydê sûdê ji wan wernagirin, feydê ji wan nagirin. Yanî feyda kesên ehmaq himberî kesê aqilmend bêhtir e feyda kesê aqilmend himberî kesê ehmaq. Bêje, Si tous les gens qui vivent ensemble s'aimaient, la terre brillait, brillerait comme un soleil. Bêje, Heke ew mirovên bi hev re dijîn, heş hev bikirana, ew mirovên bi hev re dijîn, em jî li gundkê de, li bajarkê de, li memleketê de heş hev bikirana, Rûyê erdê weke rojê bi biriqiya. Rûyê erdê welê spehî bibiya, rûyê erdê, rûyê dinyayê yê welê weke rojê bi biriqiya. Yanî dinyayê bi tijî huzûr û seadet bibiya. Eger ew kesê ku bi hev re dijîn heş hev bikirana. Bêje, Sage est le juge qui écoute et qu'il tort juge, Sage est le juge qui écoute et qui tort juge. Bêje, Ew ê ku aqilmend ew e, ew ê ku aqilmend ew e, ewil guhê xwe di mirova, nîko qirara xwe diditê, nîko hukmê xwe diditê. Mirovê aqilmend ev e. Sage est le juge qui écoute et qui tort juge. Yanî ewil guhê xwe dide mirova, dide terefa, piştî hingê hukmê xwe biçike derengtir dide, hema cih de hukum nade. Belê xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine, vîdyo me dirêj bî heta derseke me ya di bimîne xêr û xweşiyê de.